Piştî notone rojan hat parlamentûyê. Destê xwe bi rûyê Sirî Önder ve birû anî. Çû destê parlamenterên Dem Partiyê û sersaxî li wan kir. Dem Partiyê roja çarşemê bi helkefta koça dawiya cîgirê serokê parlamentûya Tirkiye û endamê şanda İmraliyê Sirî Önder li parlamentûya Tirkiye şîndanî û merasîmeke bîranînê saz kir. Sevgili Sirî Önder'in nexweşî û canjdezdana Sirî Önder ê xweştevî hevgirtineke mezin a civakî derxist holê û em careke din kirin yek. Ez wî careke din di huzûra we de bi rêzdarî û minnet bîrtînim û em ji vê derê carek din sozê didin wî ku dê li axa Anadolê û Mezopotamyayê çek bêdeng bibin û dê êdî aştî biaxive. Silahlar susacak, artık barış konuşacak. Serokê MHP ku ji meha Sibatê ve ji ber derbasgirina emeliyateke dil navberda bû karûbarên xwe yên siyasî di merasîmê de amade bû. Devlet Bahçeli bi zorê dimeşiya û li gorî berê gelekî zeîf bibû. Bi vî halî hatina wî boşîna Sirî Önder derbarê çarenivîsa pêvajoya aştiyê de weke peyameke girîng hate şîrovekirin. Terörsüz Türkiye olarak adlandırdığımız Divê pêvajoya ku weke Tirkiye bê teror tê binavkirin û dê êdî zarokên Tirkiye bi tawa ji terorê zererê nebînin de gelek sûdên wî hebûn. Ez niha dibînim ku ev îdeala mezin êdî ji bo me hemûyan wesiyeteke. Divê em hemû xwedî li vê îdeala Tirkiye bê terora Sirî Önder derkevin û ji bo ku ev îdeal demildest pêk bê em neçarin her cûre hewildanekê bidin. için her türlü çabayı ortaya koymak mecburiyetindeyiz. Bahçeli rojek berêjî li mala xwe ya li Enqerê li gel Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan civiya. Pêvajoya aştiyê yek ji mijarên herî girîngên li ser masaya her du hevpeymanan bû. Cumhur İttifakı'nın şu anda Niha madeya yekam a hevpeymaniya Cumhur Tirkiye bê terora got di heman demê de polîtikayeke dewletê ye. Helbet em dikarin bibêjin got civînê de ev yek jî hatiye gotûbêjkirin. Bi salan e teror di nav sîstema me ya siyasetê de û li ser demokrasiya me tansiyoneke bilind çê dike. Li gel ku rêxistina terorê xwe hilweşand û çekên xwe danîn ev tansiyon namîne û dê bibe sedem got demokrasiya me enerjiyeke bihêstir werbigire. Di vê çarçoveyê de her pêngaveke şênber koçbo dawî hatina terorê we xwe hilweşandin û çekdanîna rêxistina terorê bê avêtin dê bersiv û gavê nû yên erênî li pey xwe bînin. yeni olumlu karşılıkları, yeni olumlu adımları beraberinde getirecektir. Barış umudunu yeşertmeye gittik. Sirî Önder ku du pêvajûne yek ji aktorên herî girîngên danûstandinan bû û dosyeya aştiyê û çareseriya pirsa Kurd di jêrmilê wî de bû, sêyî vê mehê koça dawî kir. Berpirsên AK Partî û Dem Partiyê bi encamgihandina vê pêvajoyê û pêkanîna aştiyê weke wesiyeteke Önder dibînin û bi peyamên xwe tekeziyê li ser berdewamiya pêvajoyê dikin. Ferdi Sak, Ruda. Barış çok ciddi bir şey. Savaşmak çok